Bênerêt qedirgiran em careka dî gehiştine yekê li bernameyê wê zidiyehîn dîrokî. Di xeleka borî de me behsî damezrandina dewleta Selcoqî kir û me diyar kir ka çawa Selcoqî şiyan ji qebîleke ne me'lîm ne ne pêz û kesê ne zan ka kî ne ji kîrê hatîne û piştî daxîlî Îslamê bûyîn li welatê û bilad Mawera Ennehr li pişt rîbarê Cîhon ku li nav Tirka bû em bêjine cihê Toristanê û Melikê Xeznewî ewî bi destê xwe yanî ewî xulîf xwe kir. Çawa xulîf xwe kir? Got eva vê hîn bêne vê rexê dî rîbarî û hîn vê dibêne bajêrê menteqa Xurasanê ewî tesewir kir ku eve dên eve jî tî Tirkên sinfê wî ne di harîkariya wî ken û ew wextê leşkera kom ket dişê leşkerekê mezin ji va eşîret û qebîleta kom ket çunke eve gelek boş bûn û min diyar kir jî ku Misteşarekê wî ku digotê Erselan ewî pêşniyarek bo teqdîm kir gotê gotê heke tu kulî êkî şirêbarî derbas bit ji zalamet eşîreta evêt Selcoqiya eva xuza tu heke tilawî tilawî tila beraniya wî Tilawê mezin ya destî jê vekeyî biqetînî da neşêt çê şavê derbas bit û da neşêt sibayê tîra rûmat me werkê dê bite xeter ser me wî gotê tu gelekê dil dilekê qasî yan dilgiranî an dilreqî tu Xwedê qebîl naket yanî çi demb ez xwe bikem yanî. Elmuhîm Elmuhîm ev avê derbas bûn hatine vî rexî hatine Xorasan. Wextê hatine Xorasan tabiî Xorasan her mintiqekî walî xwe hebû. Êkil Bajêrê Mero bû, êkil Nîsabor bû, êkil Belex bû, êkil Herat bû. Gelek ji wan şikayet fire kirin. Got ev eşîret e îz'aca me gelek dikin. Gelek ca ev e nav hikmeta jî heyî. Hikmetê di vê gavê jî heyî. Mesela zeîmê eşîretê dibite hevrik bû walî bajêrî, bû qeymeqamî, bû parêzgehî. Ew reîs eşîret yê bi hêz e yê bi quwet e. Rast e ev e jî parêzgeh an qeymeqam an walî an sultan yê bi quwet e bes ev ê jî gelek zilamê diheyn. Û qanîna wî qanîna eşaîrî ye. Ev e qanîna wî yasaya dewletê ye. Bi te îşkal nabêne her duka de. Mesela wextê ev hatîn te'dayê li erdê alemê kir. Çûna ser erdê alemê, erdê alemê zabt kir. Îz'aca alemê kir. Alem quta, alem kuşt. Bi quwetin pêz in. Û çi qanînê jî to rawestînit. Bija wel çi dikê walî da ji te şerê wan e ne dişayê. Da bi ji te şurta, min dî şurtayê herê şerî. Min dî şurta da saz şurta gel xwe bet. Ewa hezar zilamê te hîn. Saz şurta neşên hezar zilamê te museleh. Ceyşî da leşkerî be, da bi te re şer nabêne her du ka di hinde ca leşkerê walî neşiya leşkerê eşîretê, bi quwettir e, bi hêztir e, di halê ku du ken. Da bi ca talebê ket, de'mê ket ji Mehmûd Xeznewî. Mehmûd Xeznewî jî yê mijî le bi cîhadê bi hindê ve. Leşkerê xwe hazir diket, salê carekê fit fire kete hindê. Sed zara kom diket, an 120 zara, 130 zara kom diket ku biçite hindê cîhadê belav ket. Tabî heke Mehmûd Xeznewî û Xeznewî mabane, nehatibane, dewleta wan ne saqit bibaye. Çêdiba îslametî vê gavê hind pitir bisilman lê hebane, çunkî ewa başûrê hindê bisilman kir. Bes neçûne nav nav hindê gelek, vê gavê bisilman hindê nisbeta wa yanî hindê bi xwe bi tenê nisbeta wa nabite 20 sedê kêmtir e, nêzîkî 15 sedê ye li hindê xirê hindê. Bisilman li Pakistanê tebî ji we vebû û Bengladeş ji we vebû. Her du Pakistan jê vebûn, şerqî û xerbî jê vebûn. Sal 1948 ê çi bisilmanekî hey bi xwe revî hate virê ji eqeliyeke bisilman li nav li nav Hindê. Mehmûd Xeznewî û kurê Mesûdî berê xwe bes dabû Hindê ewa ji peywendî bi Rexidî ve nebûn. Çimkî Rexidî rojhelat, rojava cihê bisilmana bû bes rojava cihê Hindê bû ewa cîhad kir. Bes piştî Selcoqî hatîne ev dewleta we helweşandî Selcoqiya berê xwe neda Hindê berê xwe da kîrê? Rojavayê hatine bo bo Bexda bên. Bo Bexda hatin û bo xelîfe jî xweş bû wextê ew hatîn dît ku eve sunne ne û ketê le pêş ketê le pê xwe le pê şîa de û eve 106 sal e şîa hukmî li Bexda dikin. Halê wî kir bo halê zembîlfiroşî. Vija xelîfey zîka teleba îstîxathê Tegril Begî kir. Evê dî sehke subhanallah eke evê dî ji ma bane çêdiba îslametî hêşta çobaye. Hind hemî misilman kiribane. Hin çîn hin geleka boş e. Da vê gavê ew alem îslamî te guhorîn bes ev e teqdîra Rabbil Alemînî bû. Mehmûd Xeznewî ca leşker bire ev xwe çû şerî gel wan e. Wextê çû şerî gel wan e ji ber şikestin. Ne şer Mehmûd Xeznewî gelekê mêr bû ê xurt bû hêşta. Bes Mehmûd Xeznewî pîr bûbû. Mehmûd Xeznewî pîr bûbû ew bû sala 420 emrê Xwedê kir. Wextê emrê Xwedê kirî îna kurê wî Mesûd hate cî wî. Tabi ewa exleba leqebêt heyn. Evî yemînî evî digot evî yemînî dewle. Vêca berî Mehmûd bimirit Xelîfe Ebasî El Qadir bi Emrillah Qadirî ewek xul'ek bo fere kir û îslamek bo fere kir gotê tu ev ji Bexda wê ve şerqê Îslamê, rojhilata Îslamê hemî tabiî te ye. Çunkî ewî dît Mehmûd Xeznewî gelekî zîrek bû. Dijminê dewleta Ebasî hemî pelixandin. Şîe bin, Mu'tezilî bin, Smaîlî bin, çi êkê bi ziddê mezhebê Ehl-i Sunne wel Cema'a hebû ewî ew jî qebîl nedikir. Bes li gel wêrê jî keltorê Farisa li wêrê tî wextê wî de Fîrdewsî melhema xwe ya mazin ya Farisa Şehname nivîsî. Şehname edebê Farisî de turasê keltorê Farisa de muqabilî Elyade ye ya Homêrosî Elyade û Enyade yê yê Yûnanî ye. Mesela me keltorê Kurda de mesela me Ray'a Memûzênê heye muqabilî wê yanî Her ku miletekî mesele ew ê xwe theyn. Mesele nav ereba el muellaqat el seb'e theyn ev ê li cihalî hatiye nivîsîn ev şairêt ereba yê heftê mazin ev ê bi navûdeng. Mica Firdewsî tu wextê wî de rai'a xwe navûdeng nivîsî ew ê bêjine Şehname ku melikekî muteessib bû sunniyeta xwe û bû îslametiya xwe û ewî pitir heş ereba dikir bi îtîbar ereb hemelet îslamê ne ew îslama rakirî û îslama belav kirî. Bes li gel wê rê jî Firdewsî li nik wa nivîsî û dima kî Firdewsî ji ber wê revî da wî kuşt. Firdewsî tiştekî behs kir dîfa ji agirperesta kir ji mecûsa kir beytê xwe şi'rî da. Ewa nêzîkî 3000 beyta ye Şehname geleka bi navûdeng e. Tabî hatiye wergêran bo gelek ziman e hatiye wergêran bendarî îxtîsar kirî û paşê Ebdurrehman Ebdulwehab Ezamî alimekê Misrî ye wextekî Emîn Amê Cem'e Duwel Erebîye bû sala 32 33 kiriye bi zimanê Erebî. Kitêba geleka mezin e ya maqûl e ya bi nav û deng e. Bêjinê Eşşehname ya Fîrdewsî. Yanî nama melikê Îranê di Farisa. Mesela Rostemê Zalê û berî Rostemî û heta vê dumakê gelek ji tabî îstore ye, heqet bûyîn e bes ba rayeka mezin e ya keltorê Farisa. Mehmûd Xeznewî tabîî emrê Xwedê kir sala 420 wekî min amaje pê kirî. Wextê mirî keyfa Selcûqê gelek hat çimkî Mehmûd Xeznewî asteng bû di rêka we de ne tira berfireh bin û biziçin. Ew çawa mir ku rûyî cihê wî girt. Mesûd ne ne li quweta bavê xwe bû. Bija waliyê tu wî evê li dewrûberê Selcûqî ya li mentiqasan Xurasan. Xurasan Selcûqî lê belav bûn bûne gelek û hemî jî borî ji avê. Wextê borî ji avê rêbarê cîhûn dêne kîrê? Dêne Xurasan. Çirê dînên vê dibêne Xurasan. Xurasan cihê gelekî berfireh û cihekî law e. Yê avî ye û pawanê heyn û cihê paziyê hey, cihê çerandinê hey, cihê ziraetê hey. Bes Selcûqiya heçe ku meremek hebû ew e diviya xwe berfireh kin û xwe dewletekê teşkîl kin. Dewleta we jî vê bi teşkîlkirin ne meqûl e dewleta Xeznewî hebit û ew çin. Du ser naçin di mencelekê de. Vê bo êkî bit. Ew her cihê xwe berfireh kir. Mesûdî tebîî çonek Mesûdî û wela dayê got em tebîî teyna ewlî ka piştî ew bûye sultan cihê bavê xwe û ew jî gelek qedrê wa girt. Û cend de temerrut kirin ne hecimtî bûn da birakê wa girt Mamê Texribekî bir Mikaîl mesel bir Beret qel'ekî ve li hindê asê ket qel'ekî ve mal wêrê mal wêrê 14 sala mat qel'ê ve heta mirî nezivirî ve. Ev bû Selcûqê geleka nexweş bû. Hindî wastayî kirin ku wî berdet neberdan. Ewa jî kire dilê xwe. Tabî nabeyna we nexweş bû. Nabeyna we nexweş bû. Ev waliyê tu wî careka dî şikayet kirin. Gotî eva Selcûqiya çi hal we nehla, te'dayê li alemê dikin, te'dayê li xelkê bajêra dikin, li xelkê gunda dikin, erdê we jistînin, erdê we çerînin. Mesela mezre'eke cihê zîraetê ye da pas çend nav da. Ya kî ya Selcûqî ya da çinê şorta da te muşkîl e. Dê di Mesûdî du sê hemlek fire kirinê neşa çilê biket. Dima kê qeziya mezin bû nexweş bû îna Mesûdî rabû 100,000 cindî kom kirin. Şîna biçite hindê cihadê bike dijî boziya û kafirê hindê berê cêşê xwe îna hate Selcûqiya. Selcûqî pê hesiyan ku ew jî hatin. Ewa jî rabû leşkerê xwe hemî kom kir, eşet xwe hemî kom kirin ew sê çar birak pêk vebûn. Cexrî Bek û Taxril Bek û Dawid Bek eva hemiya xwe lêk da û Elib Erselanî hemiya xwe lêk da pêk ve bab û mam û birasa hemiya xwe lêk da û çûn. Selcûqî tebîî li ser hespêt xwe bûn, çi vê nebûn hema tîr bûn vê û hindeşiyê to vê bûn. Evê dî tebîî eke bê erebî mudececîn bi sîlah. Evê dî barê wayê giran bû, dewlet bûn û bi sîlah bûn. Çawa wextê vê gavê ceyşê Emrîkî tê te şerî hemî de babê cindî Emrîkî sîlahê divê hey, sîlahekî lawê vê hey yanî barê wî gelekî giran e. Ev cindiyê dî barê wê nayê giran e. Ji wextê hatine şerî li menteqeyekê kom bûn ew menteqe cî deşt bû, of ya kêm bû û ya gele wextê germê bû. Pêncê Remezanê. Sala 430 hê koçî 1055 mîladî geştine êk. Tabî ceyşê Xeznewî gelekî bi quwet e. 100,000 cindî ye. Ev e nefsê kitêbê Selcuqiya yê wisa rîwayet dikin. Yê Selcuqiya bi xwe rîwayet dikin ku ededê ceyşê Selcuq ceyşê Xeznewî 100,000 e. Ev ê dijî gelek in. Bes çi dibit bîstî hezarek bin ne li wî mistewayî ne quwetê miqabil. Di vî şerî de tabiî ev ed xefîf in ev ê dî ew ê dî ne û dinya germ e afya kêm e. Di vî şerî de ew dî şikestin. Yanî ceyşê Xeznewî şikest. Nefsî vê wextê Bisilman şer kir li gel Romê a nefsî wextê Selcuqiya şer kirî li gel Romê jî ceyşê Romê herê ew dî bû yanî yê giran bû bar giran bû ew xefîf bûn şiyanê. Şikest wextê şikestîn Qaîdê tu wî neşê xwe li ber Selcuqiya bigirin. Selcuqî şita nîbûn û şinika destpêkirina miletekî, miletê we ku şika dê bi ser kevit. Ev miletê bi hukmî gelek mînin. Hesab hukim jî şitî mirova ye. Wextê Ibn Xeldûn dibêjit, wextê însan mezin bit emrî, wextê cihê bitî bi quwet e. Te dît çû pîr bû, pîr kal bû, mezin bû dê zeîf bit. Vêca Xeznewî zeîf bûbûn, hêşta ev şinika cihê bûn, hêşta ciwan bûn, bi quwet bûn. Wela şikestin. Welê hat 100,000 cindî li gel Mesûdî şikestin û revîn. Sed siyar tenê mane li gel. Sed siyar tenê mane li gel û şikest revî. Wextê revî hinde siyarê Selcuqî evê gelek mêr dî ketin û bala xwe jê venekirin. Nabênekê Sultan Mesûd zivrî sehketê siyarekê tê gelekê mêrê tê tê. Bala xwe jê venekir. Wî tê girt evî sultanî û da bo Texrîbekî bet û bo Cexrîbekî bet da biştê ev min sultan girt yanî belkî cayzekî hediyekê bide tê. Îna rawestiya malî ve got dê were. Walla hat wextê hatî ewî şîrek da nayê kire du qet. Hindî bi quwet bû Mesûd kurê Mehmûdî. Pe şikestî jî xulî bi serî li şikestina xwe jî şîrek dayê kire du qet. Wextê hevalet wî da dîtî ku ev serkirdê wa yê Selcûqî bo du qet ne bes serî wî jê vekir. Nekir bêje ji naftangê canaza ka serî wî tirê jê vekir an naftanga wî bi quwet kire du qet. Tu hesab ke yeke yekî kire du qet geleka bi zehmet e. Îna hêla û çû. Îna Mesûd re bû çû qel'ekê li hindê revî. Çû wêrê. Çû wêrê, tabiî li wêrê ewî xîlaf hebû li gel birayê xwe, cihê daxê birayekî xwe navî Sultan Muhammed bû, çavê wî rijandin, da nebte, cihê wî negirit, munafis bû li gel wî. Tabiî xîlafat gelek çêbûn navêna binemalê de, kurê wî Mewdûd hate cihê wî, dumayekê kurê Muhammedî birayê wî, wa jî mamê xwe ev Mesûde kire di bîrekê de û ax kire ser, bin bin ax kir û kuşt. Yanî tola babê xwe vekirin, yanî xîlaf çêbûn navêna we de. Yanî necmê we çû, eke bêjim erebî efele necmo. Xulî pê wer bû, çûn pîj bûn. Em dê wiha dê vêja êne Selcuqiya. Piştî Selcuqî nacih bûn, tabî sala 430 hê hesab ke bû dewleta we dest pê kir. 430 hê koçî dewleta we dest pê kir, hukm pê kir li bajêrê Nîsabûr. Sala 433 ew parek sek kir, parek çê kir. Vê gavê jî ew parê mewcûd e li methefê li Rûsî hey, methefa Lenîngradiyê hey. Teswîrê navê Texril Beg yê ser heyî. Texril Beg, Texril Beg, Ebu Talib, dibêjine Ebu Talib, Texril Beg yê li ser wî pare heyî. Yanî mena wê ew û pismamê xwe cexrîbek munafeset êk bûn, bes diyar e ewa întîxab kir Texril Beg çunkî berîka wê cexrî bû. Cexrî kurê Îsraîlî mezinê wa bû, eva pismamet êk bûn, îna ew bû. Îna Daxril Begî dest pê kir û hat jê xwe dê berfireke dê kî veêt, neçû bo rojavayê bo hindê çû. Bo kîrê hat? Bo rojhelatê hat. Bo rojavayê hat, ne bo rojhelatê çû. Yanî bo xerbî neçû bo şerqî hat. Dê te kîrê? Tabî wextê tu ji Xurasan têyî, an dê mintiqa Secistan, Sîstan e, an dê mintiqa Kohistan ku herêma çiya ye û dê mintiqa Qezwînê û dê mintiqa Rey û ev mintiqe ji wextî tabiî kê bûn? Tabiî dewleta bûyehî bûn. Seytara Boyê heta wê gavê ser kiribû. Eva sala 430 ye. Boyê dimîne heta sala 447 ê. Wextê Xelîfê Ebbasî pê hesiyay namek bo fire kir. Qaîm bi emrillah bû. Qaîm bi emrillah got ez hez kem tu di hewara me bey. Eva şîa çi hal bi me nehêlaye. Eva sed sala pitir hikmî li binemala me dikin çi hal bi me nehêla dewleta me hilweşand. Em wextê Xwedê di hewara me were. Madem hîn sunne ne tu dê me înqaz key. Evî dît eve Tirk in eve Faris in Deylem in. Bes gotî madem eve sunne ne eve dê bo min çêtir bin. Îna Taxir Beg rabû berê xwe da kîrê, ber xwe da mintiqa Rey û hate herêma çiya. Bi nêrê qedir giran em diçine nav birrekê. Bi nerê têja em zivrîne veş nav birê. Taxril Beg bajêrê Nîsabûr û hêla li Xurasan, herêma Xurasan hêla û dest pê kir hate. Rojavayê dê te kîrê îna hata minteqa Rey. Ew minteqa standin tebîî hindek calî an hîma zêrevanî evê hîmayeta bûyeyê hebûn dest berşikestin hat bajêrê Rey stand. Bajêrê rextê standî ku Rey vê gavê ew e cihê Tehrana vê gavê paytextê Îranê bi xwe kîra paytextê wan e û ew bû paytextê dewleta Selcuqî ya mezin. Yanî bajêrê Rey pişt Texril Beg hatiye wêrê bû paytextê wî. Texril Begî milkê xwe lêk vekir. Gote cexrîbekê babo, Xorasan û Curcan û heta Hindê û Secistan û Kerman hemî bo te. Ew rex û tu hindî bi xwe li Hindê vekey ew tabiî te ye. Birayek hebû ji deykê ve digotê Brahîm Yenal. Gote Brahîm Yenalê jî mintaqa Azerbaycanê û Aran û heta Qefqasê ew jî bo te. Ja madem wextê xelîfeyê gotê, gotê ez diçime Iraqê. Xelîfeyê gotê ma re Bexda bistîne. Ez diçime wêrê, belkî ez Bexda bistînim da yanî Bexda jî bikevte bin lepê me, xelîfe şer'etê bidete me. Ewa viya biçene Bexda ne ku dê Bexda stînit. Ewa diviya bigihete Bexda xelîfê Ebbasî heke şer'et dayê dê li nik Mislimana bi qedir kevit bi îtîbat eve xudanê sahib sulta şer'î. Heke xelîfê Ebbasî sultê nede şer'etê nedetê, wîsamekê nedetê, navekî nedantê ser, Ew yî çi şer'et nîne. Ewa tesewir kir bi îtîbar xîlafa Ebbasî. Ev xîlafe li nik Bisilmana wisa tesewir hebû ku xelîfê Ebbasî û Ebbasî dê hukmî ken û dê mînin heta Decal têt û Mehdî têt û Îsa têt eleyhîsselam ku dê Mehdî xîlafetê ji Ebbasîya wergirt. Ew wisa tesewir dikir. Ew bawer nekir ku dê rojekê xîlafa Ebbasî tê hilweşandin. Çi geve çend sal e Eva sala 132 ye, eva gavê sala 430 heye, hev herî hikmî dikin. Hindî jî dikin, xelîfa diêxin û xelîfa çavê te kore dikin û çavê te dirijînin û dikujin û disehsilînin, her ebasî hikmî dikin. Vêca ev melekê Bisilmana evê dewrûbera, evê tiştî Boyehiya, tiştî Selcuqiya, tiştî Xewarezmiya, tiştî Xeznewiya û hemê tesewir dikir ku xelîfê Ebasî xelîfekê şer'î ye û ji binemala pêxemberî ye, eqel tişt ji binemala Ebasî, Ebas jî mala pêxemberî ye yanî Kuret Haşimî ne yanî binemaleka mazin e Ebbasî ne maleka eslî ne û eve di hukmî ken. Texril Begî berê xwe da dêt ête Bexda. Hata ev menteqê nêzîk hate menteqa Wêdiyê. Hat nêzîkî Hemedan bû careka dî Brahim Yenal li ço şerê diya. Ço şerê Ermena û ço şerê Gurciya îna ew tawarê çû. Îslametî wê belav kir tabî şer kirin gel Gurciya û gel Ermena. Ermen û Gurcî tabî gote gote Gurciya vê gavê dibêjine Georgia. Misliman digotê Gurcistan. Yanî cihê wa welatê wan e. Ku paytextê wa Teblîs e. Û Ermena jî Ermena jî hikmê li cihê xwe dikir vê gavê ku dibêjine Ermînya. Û hindek dihatine xarê Ermînî heta dihatin heta mintiqa wanî jî dihatin. Ev çiyayê Ararat hikm li wê mintiqê xira dikir Ermena. Û muerrix jî coğrafî Mislimana jî navê gele mintiqê ne Ermînya jî digotê Ermînya. Yanî navekî îdarî bû ne navekî qewmî bû. Yanî vê gavê muşkilê nabêne Kurda û Ermena. Ermen Tesewir dikin ku ev navê li ser Ermînya ku gelek ji erdê Kurdistanê girtî ew navekî qewmî ye yê neteweyê ne ew navekî îdarî bû. Çawa berê me digote Iraqê, şimalê Iraq digote Kurdistanê, hikmeta digote vê gavê jî mesele dibêjine Tirkiye, Cunub Şerq el Anazol. Nabêjine Kurdistan Tirk. Bêjtê Cunub Şerq el Anazol cihê Kurda ye ku Kurdistan e. Iraqê digote mesela vê gavê jî gelek ji dibêjine şimalê Iraq, şimalê Iraq ku Kurdistan e. An dibêjine mesela Ezerebecana Xerbî, qezda pê Kurdistana Îranê ye bes nabêjin Kurdistan. Ji ev navê Ermînya jî nefsê qezî ye. Ev nave navekî îdarî bû, ne navekî qewmî bû, yê neteweyî bû. Ermen dibêjin ne ev nave navê me bû, navekî qewmî ye û ev bajêre di vê gavê mesela mesela Wan e, Teblîs e, mesela heta Diyarbekir e, Amed e, heta çi bijinê Mardîn e, ev nave hemî ev minteqe yê me ne. Ev minteqe yê me ne. Kurd kêm li vê bûn. Ev xwe kurd pitir in, bes bara kurd ji derve bûn, ermen li bajêr re bûn. Çawa vê gavê qeziya Turkuman e? Turk, Turkuman vê gavê li Kerkîkê, wextê berî vê gavê gelek bûn, pitir ji kurda bûn. Dewrober kurd bûn. Yanî bes Turkuman li bajêr rê bûn, dewroberê tu xir çi bûn? Hemî kurd bûn, kurd pitir bûn. Heke tu bêje muhafaza heke parêzgeh, kurd gelek pitir bûn. Ev jî a vê gavê jî diyar e ka nisba kurda çend e û nisba turka çend e. Û a vê gavê seheke mesela vê gavê çekê Kurdistana Başûr û Ermenî çûne Ermînî. Ermînî bi xwe nifûsê wê nabite sê milyon. Ermînî hemî li kom bûn û gelek çûn hicre kirin. Heta vê hicre jî vê gavê Ermenî ji derve kom bin. Ev ê li Fransa û ev ê li Kanada û ev ê li Ustralya bêm çin û Libnanê bêm çin çine wêrê çi dibit hemî Ermen kom bin bi zor hindî Kurdistana Iraqê lê bin. An hindî Kurdistana Îranê lê bin. Nabine 10 milyon. Xir jî kom bin nabine 10 milyon. Kurd vê gavê çi milyon pitir lê hatin. Yanî bes Kurdistana Başûr tenê an bêjinê Kurdistana Tirkî ew du cihan dî waye. Îden mana wê ev erde ne erdê we bes ev navekî îdarî bû. Ev nave ewa berê gavê hikm kiribû li mentaqê got Tîgranê hikm kiribû sala berî mîladê û wextê mîladê de Tîgran el Kebîr melekê Ermeniya heta bajarê Kurdan ya Farqîn ew paytextê dewleta Dostekî digotê Tîgran û Kirta navê miya Farqînê rakiribû navê xwe danabû ser. Ja elesas tabî ew bajarê dagir kirî ne cihî bû. Kara sekê vê gavê Ermen li wê re hene. Hinde carê Ermen lê hebûn kêm bûn. Hindek şol şol mol kirin Kurda ji xwe nedigirt berê şolet îskafiyê bikin an necariyê bikin an hedadiyê bikin. Ermena û ciya û Siryan ev şolet kir. Kurd hemî xwe seraspet xwe bûn. Nikwa ve kêmatî bû ku vî şolî bikin. Şolê Frosiyetê û mêranî şolê Kurda arava bû. Vija gele ca evê kartêkirina li ser tarîxa wa kirî û li ser coğrafya Kurda jî kirî. Elmuhim ku zivirîne Taxril Bekê. Taxril Bek çû vê mentaqê, ev mentaqe seytara ser kir. Mentaqa Ermeniya û çû Georgia û şer çêbû navê wan e. Taxril Bek li va mentaqa mijîl bû. Û gote birazaya xwe jî tewara me were. Gote Elif Erselanî tu jî tewara me were çunkî menteqe menteqeka bi huşe mezin e ya berfireh e û teqrîbekî vê seterê ser ket. Vêca mêrgî het Kurda di rêkê de, yê di Ermena di rêkê de, yê di Georgiya di rêkê de, Rûsê di rêkê de. Ewî di vê seterê diket. Elemeta ewa fikrek hebû berî ew wextê ew dihatî. Ew fikrek hebû ku vê menteqê xirê seterê ser bikin dewleteka merkezî çêkin û bi xwe şerîetê ji xîlafa Ebbasî wergirin. Û ew tiştê we viya di fikra xwe de te te yanî Textît danayî, plan bi xwe danayîn bi cih hat. Yanî ev cihê hemî seytara ser kir. Hesab ke şendê bîre heta tu tê Şamê û Behril Mutewessit û tu ev Tirkiye hemî Asya Suxra hemî dest xwe veyna. Seytara kir û demekê sala 447 jî hatin Bexda jî stand û Xelîfê Ebbasî Qaîm bi Emrillah şerîet dayê. Û kiça Texrîr Begî jî bi xwîna xelîfey. Û demekê kiça biraya xwe jî da Texrîr Begî. Ewel êke, tabî Melîkê Bûyhê cüret nekir çi cara êkê ji bina mala Ebasîya bixwazin. Bes Texrîr Bekî cüret kir ku kiça birayê xelîfey bi xwe bînit. Xedîca Xan. Û Xedîca jî bi xwe îna ez dibêjim salekê nema li gel û emrê Xwedê kir. Çimkî Texrîr Bek sala 447 Bexda stand û hêla Bexda çû ma bi şera ve heta 451 hat çekê mal Bexda bi xwe jinîna 455 emrê Xwedê kir. Yanî 430 hesab kê ewî hikmê kirî heta 425 55 25 sala hikmê kirî bi diristî. Yanî tu şê bêjî 23 sala 22 hikmê fi'lî kirî piştî ku em zanî ku pare sekirîn çimkî pare sala 433 koçî sekir bi navê xwe û 455 emrê Xwedê kir û çi ew dî nebûn kê çebûn kur nebûn ku kes cihî bigirit îna biraza wî kure Cexrî Begî Elif Erselan hat bo Sultan cihê wî û hat cihê wî hikm cihê wî kir. Tahril Beg tabiî şerda mijîl bû. Birayî bira makê wî Birahîm Înalî wextê hikm dest ve hatî gele menteqa standîn menteqa Hemedan stand. Tahril Beg ma bi şerave li gel wê tenê li Asya Soxra û Birahîm Înalî dît bend cihî berfireh bû. Menteqa Azerbaycana destê wî da, menteqa Reyet Lepî da, menteqa Hemedana destî da. Îna rabû xwe ji birayê xwe vekir. Got wellahî min ema jî ez jî te sultan im. Cewab da ku tu birayê min ê makê, tu birayê min ê ji deykê ve yî, min min tu ew dî kirî, min ji pistamet xwe stand min da te. Min ji pistamet xwe hikmê standî min ê daye te. Got xwe nedayê. El-Harith bin Erselan el-Besasîrî, ev e ew jî memlûkekî Tirkî ye. Ew jî Tirk e, serkirdekî Tirka ye, li Bexda bû. Wextê dîtî ev sihbete çêbûn herekî cihekî bi xwe stand. Dewleta Fatimî, Mustansir Billah xelîfê Fatimî peywendî pê kirin. Gotê Harith Besasîrî, gotê heke tu seytarê ser Bexda bikey û tu navê me bixwînî li wêrê û tu dawa min bikey û tu navê min ser xutbe bixwînî ez ê te keme mezin menteqê xerê. Ew yanî xîlafa Ebasî hîn bi destê te ye. Wala kêfa got pa baş e. Xelîfê Ebasî zeîf e. Texribekî mijîl e. Ew biraya xwe zidê dikin herêkî rexekî duberekî kete navbêne we de. Ez jî teleba ew dikim. Îna rabû gote rabû seytara ser Bexda kir û bangê şîa îna da. Bangê şîa çi ye? Gotê hey ela xêr el emel ser mizgeftê Bexda. Wextê xelîfe pê hesiyayî Xelîfe tirsiya qaîm bi emrillah. Çi kir? Rabû çû mala Mihariş el-Uqeylî. Çûnik êkî el-Uqeyliyek mezinê Uqeyliye bû, gotê Mihariş, mezinekî Ereba bû. Gotê min xwe nav mala te. Miharişî çi kir? Mihariş şîe bû, ew şîe bû. Bes li gel wê rabû çi kir? Xelîfe muhafize kir û bire bajêre Hedîse. Hedîse nik ana û rawe. Ser Firatî, wê vê Rimadî, bire wê rê veşart. Ku da Harith el-Erselan Besasîrî nekujit. Ewa diviya Mustansirê Xelîfe Fatimî gote Erselan el-Besasîrî gote bo min xelîfeyê bigire. Tabî eke xelîfe kirdiba û fire kiriba Misrê, ev e îhaneke geleka mezin bû, şivê meztir nebûn. Ku xelîfê Ebasî bête kitin Bexda û bena Misrê kene sicnê ve nik Fatimiya. Ev şey gelekê mezin bû ev e. Bes ev bi dest ve nehat. Ewî muharişî tiştekî baş kir xelîfe înqaz kir û veşart û hindî Erselanî gotê gotê ez tişte şîe me gotê eveyê hîmata bite qebîl neke gotê xwe yê xwe bite nav mala min. Ev tişte li nav ereba li nav kurde heyî. Ev qiyamêt qebelî gelek ciwan e. Ev qiyamêt qebelî. Tabii ev qiyamêt îslamê ne. Yani wextê êk çi hewara xwe bitenekê yekî muhafize biket yani. Û ev li îslamê heye ev tişte. Yani êk çi kafir bi çi bit çi maleka Musulmana ve vêt ewî îcare bikin çawa bikin yani. Yani bo nimûne carekê muşrikek Elî bin Ebî Talibî rahle da muşrikekî kuşt dî Qureyşiya. Çot mala xwişka wî ve Umhanî. Umhanî xwişka Elî ye. Elî çocuğa da kuşt Umhanî got ez qebûl nakim dergeh got tu nakuşî. Got evê hatiye xwe hatiye nav mala min. Yani ecîrê min e min ê himat kirî. Çûna yek pêxemberî herduk. Umhanî jî û Elî. Gote Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotê evê hatî muhafazat ket û Elî ket kuşt. Pêxemberî çi sallallahu aleyhi ve sellem gotî Leqed ecerna men ecaret Umhanî. Em jî hîmayeta wî dikin evê Umhanî hîmayeta wî kirî. Îna Elî zivrî ve neşe çi biket. Evet İslamê de eva heye. Ev nav Kurda heye, ev nav Ereba heye. Ev qiyamet İslamê ne, ev qiyamet nav qebîle nav eşîret heye, ev qiyamet gelek ciwan in. Ev qiyamet vêt mîn in. Ev qiyamet qebelî, ev êt nexweş, teessuba qebelî nexweş e, nakokiya nav qebîle nexweş e, yanî kuştin ya nexweş e, êdî kî ji qebîlekê kuşt, êdî çit êkî wê qebîlê kuşt, an eşîretê kuşt, miş min tola xwe vekir. Aha ve nexweş e. Heke ev qiyamet qebelî, yêt merdaniyê, yêt keremê, yêt miroetê, Yê tawarê ev gelek ciwan in. Ev ev qiyame qiyamet îslamî ne. Îslam jî hatî tekîdê ser va qiyamet ket. Ji ev li nav miletê me belav elhemdulillah hêjta vêt mayn. Geleka divêt va qiyama li nav kurda nehêlin. Bes ev qiyame vêt mîne ev qiyame gelek ciwan in. Ev ev qiyamet însanî ne. Qiyamet pêkve jiyanê ne ev e. Yanî gelek ca qebîlet kurda hîmayeta xeyrî bislimanê di nav kurda de kirî nele kes teedayê lê biket. Yanî gelek ca ew diyar in yanî mesela Sala 1933 yê wextê ev şerê Aşûriya û hikûmeta Iraqê wextê Bekir Sidqî û wextê 1915 di Herba Alemî de ewa bêjinê ewa Sêvo eşretê Zaxo mintaqa Zaxo gele felet hewandîn 33 eşretê mintaqa Duhokê mesela Doskiya Mizîriya yê vehewandîn xêr eşreta yê hewandîn ev jî delîlê ewî diyê ne ev ev semahetê ne û pêkvejiyanê ev ne. Elmuhîm, wextê xelîfe revî teleba îxathê kir ji Texril Begî. Texril Beg gelekê mijî le nizanî çi ket. Ji ber telebê Texril Begî berze bû. Şerê Romê biket, şerê Gurciya biket, şerê Ermena biket, şerê birayê xwe birayê xwe makê xwe biket ew ê ev îstîqlala xwe wergirtî ji wî. Îna rabû hemî hêlan û çû birayê xwe. Li mintaqa Hemedanê her du bira gihiştine yek. Tevî bira make. Texril Beg û Brahîm Yenal û şerekê mezin navbeyna we çêbû. Hindî gote biraya xwe babo tenazulê bike got ez lê ve nabim. Bo şer. Di wî şerî de Brahîm Yenal kuşt. Jaka di minteqa dest xwe veyna. Yani ewî ewî ew hukm dabûyê. Bes derket bira wî tenazul bo nekir. Muhîm. Hate kuştin. Wextê hatiye kuştin ewî wisa lez kir ku bigihte Bexdad hewara xelîfey bit. Tabiî ev sala 451 ye. 450 xîlafa Ebasiya zeîf li Bexda nav navê Fatimiya li Bexda ye û dengê bangî û welat xir bû Fatimiya çit. 451 gihişte Bexda. Wextê gihişte Bexda Besasîrê ji ber revî çû Hille. Hille bajêr bû Şîe lê bûn. Dewlet îmarek hebû digotê El Mezîdiye. Hejî gotinê ye tebî bajêrê Hille sala 403 hatiye avakirin, 395 jinek bîn 403 hatiye avakirin koçî. Du mehel hatine avakirin li Hille. Mehelek Kurda ava kirî, mehelek jî Mezîdî ava kirî. Qebîla Cawanî ya mehelek ava kirî li Hille û qebîla Mezîdiya jî meheleka dî ava kirî. Yanî du mehel li Hille bûn, yekî ya Kurda yekî Ereba ye. Bajarê Hille 100 kîlometre di bin Bexdada ye, dayê zanin. Besasî revî çonek Şîa, Sultan, Sultanê Selcuqî, Taxril Begî quwetekî ferre kirî li wêrê bo şer ew girt û kuşt. Vija berî ew bête kuştin, ewî wezîrekî Ebasî Sunne kuşt bû li Bexda û bi dîwarekî vekiribû û bi şîrha Bexda vekiribû. Taxril Begî gotê kelexê bînî, kelexê wî na serê wî ew jî çi lê kir? Bi wî cihî vekir, ew cihê ewî ew wezîr lê kuştî. Wezîr gelekê baş bû, hindî gotê min nekuje, gotê ne dê te kujim. Îna pêrê vesale bikir. Îna Harith el Besasî îna pêrê vekir. Piştî wê mecbûr Xelîfê Ebasî zanî îna hat. Wextê Xelîfê Ebasî ji hedîthê hat gihişte Bexda, pişte te hind keyfa Taxril Begî hat, çû serê hespê wî girt. Û çû maçî kir, enî sucde, enî ruku' bû ber. Ev şekî nizanim, İslam TV çi qebîl naket. Êk çil bû tenazû sabû xwe biket ev e. Çi bit evê gavê nikî mexribî eva hê nikin erdayê bes İslam qebîl naket insan tenazulê bo kesê biket. Rukû sicûd bes bo Xwedê ye. Muhîm çû serê hespê ew dî girt û rêka çend kîlometra girt heta ket qesra birêt Daril ew dî be. Qesr el-Xîlafe. Yanî mezinê Selcuqiya wisa îhtiramê Xelîfê Ebasî girt. Û çû destê tûmaçî kirin û riştexarê li bin riştexar hindî balîfek dayê, balîfê gotê ser nexarê ew balî dana ser serê xwe maçî kir û ştika riştexarê ser balîfkê û Texril Begî tebîî gelek xuzû ew dî bû bir û got ez xulamê te me û em Selcuqî hemû xulamê te ne ew tiştê tu emir dikî em dê tenfîz keyn. Îna rabû wî hinde wîsam danê û gotê tu Tu ew ê dewletê yî. Tu dê hîmata dewleta min key û ez hez kem tu tebî va boya bişkînî. Tebî ew berî bû wê gavê. Axir melekî boyê sala 447 gotê El Melik El Rehîm girt û firê kire sicnê li bajê Rey ku paytextê Selcuqî ye. Paytextê Selcuqî ya hel Rey bû bes paytextê Xilafa Ebasî her Bexda bû û Tahril Beg bû sultan û navê sultanî dikire nav. Ca sultanê Selcuqî ev nave dana ser xwe. Yê bûye xwe dikire melik, evo xwe dikire sultan, ev nava mesela Selcuqiya heta hukmê we nemayî. Sala 455 tabî ev xelîfe ev sultana dê emrê Xwedê ket û birazayê wî Elb Erselan dê te cihê wî li bajêre Rey dê bite sultan. Bêhnet qedir giran virê tîne domayka vê xelekê her şad û bextewer bin, di hifza Xwedê de bin.